Dem baş xwendekarê hêja û delal, careke di waneyeke nû de ya dîrokê em bi hev doran in. Waneya me îro ser çand û zimanê Semîtîk e. Ji xwe waneya me nîberî vêna em li ser çand û zimanê Aryan em axivîn bê li kwê derê bi cih dibû, cihê wêna li kwê derê bû, çawa li nava cîhanê hatî belavkirin, berhemê wêna çi bûn, çi berhem li cîhanê hatibûn belavkirin. Gotinên ku dihatin gotin jî me ji wer ew jî sererast kirin li ser ku zimanê wê na zimanekî Ewropî û Hindî ye me got na bingeha wê na ji ji kevana zêrîn e. Evana giş me ji we re gotin û him jî em li ser berhemekî wê na yê dîrokî jî em axivîn cihekî wê yê dîrokî wek çanda Til Helefê em axivîn û berhemê wê na jî me ji we re diyar kir û temenê wê na jî dikê ji kengî me ji we re diyar kir. Ana em ê derbasî çand û zimanê semîtîk em ê bibin, em ê ev jî binerin bê ji kwê derê ne, bingeha wan li kwê derê bû, li kwê derê jiyan dikirin, çawa çanda wan a li pêş ketiye, çi taybetiyê çanda wa û çanda ku li Mezopotamyayê ya Cîlkevana Zêrîn dihat jiyankirin, çi cudahî jî di orta wan de heye em ê bi hevdu re parve bikin. Ji xwe dema ku şoreşa çandiniyê li bakurê Mezopotamya li pêş dikeve, Li vê derê li başûrê Mezopotamya jî yani Mezopotamya jêrîn em karin jê re bêjin li vir çanda semîtîk jî li pêş dikeve. Ew jî çandekî di çandê nêzîkî hev lê hinek taybetî hinek cudahî jî di orta wana de heye. Ev çanda hanê li kwê derê bûn? Lê Biyabana Mezin heta Rojhilatê Erebistanê û heta bakurê Biyabanê belav bûbûn. Em ê li vê derê hinekî li ser wana ji dervî pirtûkê wê biaxivin, xwendekarî hêja em ê ji wer cihê wana jî diyar bikin û belavbûna vêna jî em ê diyar bikin ji derveyî pirtûkê wek mînak em ê ji wer bînin. Ji xwe di beriya 6000 salê berî zayînê dê Di Erebistanê de dem cihê golê jiyan dikirin li vê derê li biyabana mezin vê derê tije daristan bû. Daristan û şînatî gelekî zengîn bû biyabana mezin bi daristana û bi şînatiyên xwe. Lê li vê derê çi çêdibe demekê baran ji ser wan tê qutkirin. Demekî pir dirêj. Li gorî lêkolîna û li gorî zanistiyê ku gihanê dê dibê digihêj heta 20 sala ku li ser hevdû baran ji vê biyabanê qut dibe. Dema ku baran qut dibe li vê derê şînatî jî bê av dimîne û a û şînatî jî hişk dibin, mecbûr dibin koçber dibin. Ê li biyabanê jiyan dikirin wek çanda Aryan yan jî Semîtîk efwan. Wek çanda semîtîk ku li wê derê jiyan dikirin, belavbûneke di nav wana de çêdibe. Ji xwe ev belavbûna hanê dibe wek çar beşa. Beşek ber bi Yemenê vidirê ji wana re dibêjin Ereb. Beşê diduwa ber bi Mezopotamya jêrîn bi dirin ew ji wana re dibêjin Al-Ubeyd. Beşê di jî ber bi Kenanê bî yan jî Filistîna ana ka dirin ji war dibêjin Ebranî û beşê çara jî ber bi Misirê didirin ji wanar dibêjin Qibtî. Ji xwe şaristaniya Misirê de qala zimanê Qibtî jî tê kirin ew jî demê pêş de hûn ê wêna jî bibînin. Bi vî rengê hanê hatin belavkirin wek koçber ji cihê xwe hatin belavkirin û belavî derên bi av û bi rûbar jî bûn ji ber di hundirê biyabanê de baran û ew daristanê ku hebûn tê nebû. Di hundirê wêna de çi hebû? Çanda baviksalariyê bêtir li pêş bû ji bilî wek ku li hundirê Mezopotamya çandek jiyana hevbeş di hundirê wêna de hebû. Yanî jin û mêr bi hev dora bûn, jiyana wana hevbeş bû, bi hev re her tişt parve dikirin. Lê ema çanda Semîtîka ne bi vî rengê hanê bû, baviksalarî bêtir destdayî bû di ser vê çanda hanê. Yanî ji ber ku bêtirê xwe bi şivantiyê mijûl dibûn û daristan hundirê wana de hebûn û ji çandiniyê re erda wana ne goncaw bû, ji ber vêna jî rola jinê di hundirê vê çanda hanê de tune bû. Lê tenê rola mêr bû yanî bavik salarî di hundirê wêna de gelekî bê bandor bû. Ji xwe bingeha olê yek xweda jî ji nava Semîtîkan derdikeve, ew jî tê belavkirin li hemê deverî. Olê yek xweda jî di hundirê wêna de ew tên avakirin. Wilo wek ser zimanê û çanda Aryan bi vî rengî hanê mînaka wana jî çanda El Ubeyd e. Mane xwe me got çanda Semîtîk ji 6000 salê berî ana berî zayînê de. Lê biyabana mezin jiyan dikirin, biyabana mezin jî xwedî daristanê dewlemend bû, şînatî di hundirê wêna de hebûn û gelek cureyê lawira jî di hundirê wêna de hebûn. Bêtirê xwe bi şivantiyê mijûl dibûn, ne wek çanda Mezopotamya jorîn bûn. Dema ku ziwayî bi ser wana ditê, koçberî di nava wana de çêdibi, dibin çar beş û belav dibin. Beşê ku tê Mezopotamya jêrîn, em ji wana re dibêjin Alobeyd. Wek me got bêtirê xwe baviksalarî di hundirê wêna de serdest bû û di vê derê de zimanê Semîtîk jî ji xwe di hundirê nava Semîtîka jî de olên yekxweda jî derdikevin. Wilo beşa me yekê xelas bû yan jî xala yekem xelas dibe. Em ê derbasî çanda El Ubeyd bibin. Çanda El Ubeyd jî xwendekarê hêja di 5700 salê berî zayînê de dest bi pêşketinê dike. Dema ku pêşketina Tilhelefê an em ser Tilhelef axivîn ku 6000 salê berî zayînê dest bi pêşketin û berhemên ku dihatin afirandin dihat kirin, li vê derê de çanda El Ubeyd jî bi rengekî dil Mezopotamya jêrîn ew jî pêşketinên mezin di nava wêna jî de tên çêkirin. Bes bêtirê wêna li ser çi bingehê ev pêşketin dihatin çêkirin, li ser bingeha malbat û mala mezin û xanedana. Bi vî rengî hanê dema ku ev tiştana di hundirê çanda El Ubeyd de tê çêkirin, lê Mezopotamya tiştik navê na malbat û xanedan û ev tiştî hanê di nava wana de tune ne. Lê El Ubeyd malbat û mala mezin û xanedan hatin bikaranîn di nava wêna de. Ji xwe ji bo vêna êca pevçûnên bê sînor tên çêkirin û şerên bê sînor tên çêkirin û dest bi şer û pevçûna ji bo va xanedanê xwe li pêş bixînin, dest bi van şer û pevçûnê hanê tê kirin. Ji xwe di hundirê dîrokê de jî em zanin pê ku ev şerana Nava dîrokê di bi xêr di salên bê din, di demên bê de hûn ê bibînin bê çi çiqasa şer û pevçûn hatine çêkirin. Ma nexwe destpêka çêbûna çanda El Ubeyd di 4300 berî zayînê de dest bi avakirina xwe koka xwenî destpêkê ji datîne û bandora çanda Mezopotamya jorîn jî li wan tê kirin û him jî bandora wa jî çanda Mezopotamya jorîn tê kirin. Dema me cara di dîroka Hoz û Êla jî me ji wer got, me got di nava Hoz û Êla de ji bo parastina xwe ji şaristaniyê koledar. Ev êlên destpêkê tên çêkirin lê ama dikevin bin bandora va şaristaniyên koledar û hêdî hêdî çi çêdibe tim dema ku cihekî digirin wek ê ku malbat yan jî di xanedana jorîn de ye avaya cihê wî na li cihê xwe dimîne û kesê di tim wek koledar tên bidestxistin û ev koledariya hanê jî tê berdewamkirin û heta wek demê menî anaka jî hîn malbat û xanedan jî xwedî bandorekî mezin in li jiyana me heta wek dema ana jî. Ji xwe koloniya destpêkê jî gotê avakirin a Somerayê li ser çi esasî tê avakirin bajar û bajarokê ku Al Ubeyd çêkiribûn ji wana Uruk wek mînak di Urukê de çanda yan jî şaristaniya Somera tê destpêkirin bi yanî bi bandora çanda El Ubeyd û tê avakirin ji xwe di 3500 salê berî zayînê de Somera bajarê Urukê wek bingeh ji xwe girtibû ji bo ku şaristaniya xwe li ser wêna ava bike. Yanî berî 5000 sal bêtirî 5000 salî ji anaka de bi vî rengê hanê Waneya me bi dawî dibe xalê sereke ji waneyê ez ê vegerîn. Me got zimanê semîtîk. Berî 6000 salê berî zayînê li biyabana mezin jiyan dikirin. Ji ber ziwayî ki li ser vê biyabana hanê tê ji xwe di hundirê wê nade. Bavik salarî ew ê ku destdayî bûn yan jî bi rengê malbat û mala mezin jiyan dikirin. Dema ku ziwayî bi ser wan nade tê koçber dibin ev beşek ji wana beşê Al Ubeydê Mezopotamya jêrîn çanda wêna jî bi çanda Til Helefê re pêşketinê çêdike. Di 5700 salê berî zayînê de pêşketin di vê çanda hanê de jî çêdibe lê ema bingeha çanda wana li ser xanedan, malbat û mala mezin dihat avakirin û di riya vê nare jî ji bo ku xanedanê xwe û malbatê xwe û malê xwe nê mezin biparêzin şer û pevçûnên gelekî berfireh jî hatine çêkirin. Ev şer û pevçûnê hanê bandora wan a li çanda Mezopotamya jorîn jî hat kirin û çanda Mezopotamya jorîn jî wan jî bandor li wana kir ji hêla çandiniyê di ji hêla pêşketinê ku çêbibûn wa jî ev taybetiyên xwe derbasî nava Mezopotamya jorîn kirin. Di 4300 berî zayînê de dest bi avakirina vê çanda hanê tê kirin ser esasê xanedan û malbata û di 3500 berî zayînê jî de wek şaristaniya Somera li ser çanda Al Ubeyd jî tê avakirin. Wilo xwendekarê hêja weneya me bi dawî dibe. Em ê pirsên xwendinê çareser bikin. Çanda Semîtîk li ku û li ser çi ava bûye? Me got çanda Semîtîk li başûrê Mezopotamyayê çanda Semîtîk peyda dibe û li ser bingeha yanî malbat û xanedan û mala mezin hatiye avakirin. Çima hêmayên bajar û bajarokan di çanda El Ubeyd de hatine danîn? Jixwe hêmayên bajar û bajaroka çanda El Ubeyd de hatine danîn wek bingeh ji şaristaniyê re hatin danîn. Bandora çanda El Ubeyd li ser çanda Til Helefê re vebike. Me got bandora çanda El Ubeyd li ser çanda Til Helefê yan Mezopotamya jorîn, bandora xanedan û malbat û mala mezin ev bandoraya li wana hat kirin û pê re jî şer û pevçûnê ku dihatin çêkirin yan jî ew koçberiyê ku çêdikirin di riya şer û pevçûna re û firehkirina erdnîgariya xwe de wilo derbasî nava Mezopotamya jêrî jî dihat kirin bi vî rengî hanî bandor jî li Mezopotamya jorî jî hatî kirin. Wilo xwendekarê hêja û delal waneya me bi dawî dibe heta waneyekê din hûn bimînin xêr û xweşiyê de.